Baş temaşevan û bînerê Rojava TV em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Di xeleka îro de em ê behsa bandora germahiyê bikin bi taybet li ser dara û li ser şînkayî bi me re bin dûr nere. Belê temaşevan û bînerê me derbarî xeleka me yî îro bi me re Rêzdar Luqman Hesen pisporê îkolojya. Rêzdar Luqman dem baş ji bona te. Dem baş serçava, saeta we pir xweş bin. Gelek spas ji bona te ku te dema xwe veqetand û tu bû mêvanê xeleka me yî îro. Serçava Dijî û ekîba Rojava TV û hemû hevalên xebatkarên îro bi te re bîne alîkar, ez jî dil û can wana silav dikim û spas dikim. Gelek spas ji bona te. Ji xwe em em û te û ekîb jî em mêvanê jîngehên ev di nava xwezayê de ne. Ekîd. Em hevdil jî temam dikin û ez hêvîdar im heval bi rihekî ekolojî em bi hevdira ana programekî xweşik derxînin. Belê Rêzar, ji xwe xeleka me îro gelekî giring e, em bêtir behsa germahiyê bikin, bi taybet di demên havînê de germa Rojavayê Kurdistanê pir zêde ye û helbetê bandora wê di aliyê şînkayê de heye, di aliyê dara de heye. Lê berî ez pirsê aliyê dara bikim, em behsa rewşa îkolojiya bikin, rewşa jîngehê li Rojavayê Kurdistanê tu weke pisporekî îkolojî, jîngehî tu çawa lê dinere, bi taybet di demên dawî de? Tamam. Berî her tiştekî demê em dibin ekolojî, ekolojî bi zanist, zanist va girêdaye, bi fikir va girêdaye, bi îlm va girêdaye. Lê ema ew zanista ku em sûdê, fêdê jê bigirin, em xwe perwerde bikin ekolojî, ew jî bi rewş û demên ku polîtîkên ku hero di vê merhelê de li ser Rojava û bi taybet ser Kurdistanê giştî tê qewimandin ne di halekî xwe yî aramî de ye. Yanî astengiyê dikişîne. Ha ber ku tiştên di dinyayê de hene nêlê ekolojî bi rola xwe hana vehesî xwezaya xwe hana vehesî bi rola xwe rabe jiyan bike. Rê li pêşê digirin. Rê li pêşê bile digire û ekolojî jî hêzekî xwe heye. Te rê girt kane rêya xwe bi şêwazekî din refleksekî xwe derxîne ber ku bi xwezayê ve bi tebîeta dinyaya giştî ve girêdayî ye. Erê. Lewra bi taybet Rojavayê Kurdistanê gor merhelê em tê de jiyan dikin, polîtîkayên ku tên qewimandin, polîtîkayên qirêj li ser jîngehê û li ser hemû zindiyên din di nav re wek mirov mêjê mirov tar û mar kiriye. Ku ku rewşên ku em niha tê de jiyan dikin ne li gor derfetên mirov in û bi rolê xwe rabe, rolekî xwe yê xwezayî rabe, azad be. Ha li ser vê esasê dextên ku li ser civakê, li ser jîngehê ew hêznî jiyanê ku bê bêwijdan, bê bê rihekî însanî nêzîkî him civakê û him jîngehê dibin, rewşekî xirab e, ne rewşekî ana aramî tê de heye. Li ser vê esasê li gor menfeeta xwe yê şexsî, li gor hebûna xwe berdewam bike, wijdan namîne, wijdan tune ye, qîmet ne qîmetdayîn ji bo xwezayê, îhtîmamê zêde ji bo xwezayê tune ye, ji bo însên tune ye, ji bo hemû zindiyên din tune ye. Lewra pir tişt di dinyayê de qir dibin. Em jî kanibin parastina zindiyan bikin. Bi riya zanista ekolojî em bikin bergo yanê di heman demê de em kanibin rê li pêşê wê tiştî bi riya îdeolojîk û fikir em kanibin bigirin. Erê. Yanî fikrê ekolojî jîngehî çiqasî bela bibe baş e ji bona insana baş e ji bona zindiya. Fikra ekolojî yanî em kanibin di heman demê de yanî. Çi qasa belav bibe we qasa însan li rastiya xwe vedigere. Yanê ji mesara xwe yî şaş ê ku bi derxistine ê ku bi derxistine em kanibin vegerînin, em bi hevdira vegerînin. Mînekê wên jî pir in. Ew qirêjiyê niha li hemû deveran çêdibê, ne îhtîmam kirin. Her heyanî bi taybet mirov yanî tim ji bo madiyetê her tiştekî bi kar tîne lê tiştê esasî ku pê jiyan bike qirêj dimîne. Qirêjbîna wê deverên ew herêmên ku em tê de jiyan dikin heger em bi jîngehî, em bi ekolojî, bi zanistî em nêzîkî wê deverina nebin ê bi beleyê serî jiyanê giştî bîye û bîye. Û bûye rê netê girtin. Yanê em kanin bi kurtasî bêjin ekolojî her tiştekî xweşik dike û paqij dike. Bi rêya fikir û raman. Erê. Fikir û raman gelekî giring e ji bona parastina jîngehê, parastina ekolojî. Bidabit, erê. Dema tu wî fikirê hanî tu dûrî xwe bibe helbetê wê bandorek neyînî bigihêje wê xwezaya hanê û bi taybet dema cihê tu direyê ku xwezaya wê xweş bê dikarî li wî cihî bimîne. Lê dema tu dibînî xwezaya wê ne xweş bê bawer bik tê ji wî cihê hanê her. Erê. Yanî mînek mînek niha vir xwezaya vir, ekolojiya vir yanî rutûbet tê de heye, avhewa tê de heye. Ma gelo ji bo çi ye em di werza havînê de ne. Ê havîn heger sîk lê tune be, dar lê tune be, xwezayî keskayî lê tune be, tu nikanî li wê ciyê rûnê. Ma çima li Cizîrê herêmekî pirî fere ye, darê di wê hindik in? Ha dike kî sûdê jê digire? Yanî ma gelo însan ji xwe pirs dike yanî kî sûdê ji vê digire? Nuqtakî pir muhim e. A niha vê ciyê em lê sekinî ne, Em neçûn li sehrayekê me dîmen negirt. Xêrî germ e. Însan lê dîmîşt nabe. Ber ku dar lê tinin. Ha bîmane di havînê de dar gelek muhim in bi dewrê xwe rabe. Ber ku zindiyên din fêdil zindiyên din bike. Ye ji nav zindiya em mirov in. Ha em neçûn niha li cîkê rût em nesekinîn. Li ber tavê em nesekinîn. Em hatin li bin darê me dîmena xwe girt. Ev jî nuqtakî pir balkêş e. Leno di dema havînê de em bi hacetê daran in. Siya wê ne, hênikbûna hewayê wê ne, rutûbat gerek e. Ya me çawa çê bikin? Bîmane em lazim e dara di herêma xwe de gelekî em bi kar bînin. Bi rêka zanist, fikir, teweîyekirin, fêrkirina civaka xwe deverên dar ku lê hene jiyan lê heye. Dar lê tune be jiyan lê tune ye. Erê em karin wê bêjin. Erê heval. Rola darê bi taybet di dema havînî de bêtir te got sîka wê heye, bêtir rutûbetê di û bêtir mirov karin di bin sîka wê de wek an em dibînin me bernamak çêkir. Erê. Weke te di nava xaftinê xwe digot heger em li cîkî din bana li berikê bana Bawer bik ev germa hanê me nikarîbû tehemil kiribaya. Belê. Lewra rola darê pir heye. Bi taybet di demê havînî de. Erê. Ya di hemû dema de. Erê. Rola darê bi taybet bi taybet ji hemû zindiyên di dinyayê de bi taybet rola darê di meha havînê de ye. Berhema wê komkirin e ji bo mirov û ji bo hemû zindiyên din. Di havînê de tu berhema darê kom dikî. Di havînê de tu sûdê jê digirê tu li bin darê vedihese. Tu li bin darê vedihese. Yanê ne min got ji vistanê tu dernakeve li bin darê rûnanê. Tu li mala xwe ye. Bes di havînê de tu li bin darê oksijîna herî baş tu dikişîne. Tu çiqa rehet bibê, tavil te xistibê, tu înan nake tu here li bin darekê rûnê. Ê ma gelo ev tiştekî xwezayî heger em dibînin laşê însên vedihesîne ma çira em dara zêde nakin? Eva pirs e. Kînê lê em zêde bikin? Ev jî pirs e. Kînê lê. Kî rêya te digire? Ma mêjê me ra ye, lê mêjê hinek din xwe li ser te fir dikin, dibê dara me çîn. Lazim e em vê tiştî ji nav hev de derxînin. Herêma min bi haceta dara ye. Ji herêmê başqetir mala min bi hacetê dara ye. Kurdistan bi gundê xwe tê naskirin. Gundê di me dar lê tune ne. Taybet herêma me yê Cizîrê. Çima? Ev çi til mesela ev çi çand e? Ma çanda bapîra ev bî. Bapîrên me. Ku de dimeşîn di seranserê Kurdistanê de ku de dimeşîn darek li wir diçandin û pêştê xwe didan wê darê. Li bin wê darê vedihesîn. Zarokên wê bapîrna li bapîrên xwe meyze dikin eynî wana jî ew kara ji xwe re dikirin. Yanî anan bêjin ew çandaya çûyê divê vegere. Hek bile leno çandekî ne şaş e. Çandekî bapîrên me tiştekî pîroz ji xwe re didîtin. Em jî wê çandê ji bîr nekin yanî. Yanî bapîrên me çandin me sûd jê girt. Bes em ê jî artax biçînin cîlikî din ê sûdê jê hilîne. Ê lazim e em riya bapîrên xwe yê Kurdistanî em bişopînin û em behs bikin, em lêkolîn bikin ji bo çi ye. Şaşê em nekin. Ema rast e em dewlemend bikin, em zêde bikin. Di riya dibistanên me, akademiyetên me, bi riya têkiliyên me yê civakê bi cîranwarî em nîqaş bikin, em behs bikin, em teşwîq bikin. Ji zarok heta risipî em di nav hevdu de nîqaş bikin, dara biçînin. Ber ku dar li kijan herêmê hat çandin, bo re dibên cinet. Ciyê dar lê tune bê ne cinet e. Ê Kurdistan Mezopotamyayê giştî eslande hinek netew nav lê kirin cinet ber ku Kurdistan bi xwezaya wê bi dar û berê wê tê naskirin nav lê kirin cinet. Cinet jî gotinekî xweş e ne gotinekî xirab e. Gor em zanin û em hurmet jî dikin. Lewra fêde jê girtin em xwediyê wê ne. Em nizanin em kê fêdê çawa jê bigirin. Lê heger em dixwazin em bi bîr bînin, em çawa fêdê jê bibînin demê tu diwestê di rewşa herî xirab de tu dibê xasîka li bin darekê ba ma, li bin siya darekê ba ma. Rewş madî menewî çiqa xirab bê tu difikirê tu dibê ez li bin darekê ba me. Bayê hênik li min xista tu xêr wê tûnî difikire gelo? Rehetek e. Ha ha ciyê rehetiyê ciyê ino vehesê laşê te ye mêjê te ye tu darê bi xwe re bîr tînî tu tiştekî nînî bîra xwe. Ez fehmedim kî dar ciyê vehesê însên e lazim e em wê çandê wê seqafetê em dewlemend bikin. Belê. Ez kanim vê bêjim û heqîqetek e ev a. Rêzdar te di nava axaftinê xwe de te behsa tiştên wilo giring kir, me behsa rehetê kir. Di nava bernameyê me yî jîngehî de em herdem em xeleka çêdikin. Carekê ji cara mêvanên min digotin, ew jî bêtir mijûl bûn bi aliyê gula de, bi aliyê dara de. Digot carna jê em aciz dibin, em dirin bi darêr diştexilin, em dirin bi gulêr diştexilin. Gelo tiştekî wilo heye di aliyê jîngehî de, di aliyê ekolojiya de? Ez tişkî ji hevalên ezîz re û temaşevanan re xuya bikim. Belê. Hinek kes hene pir ecîb ji dara hez dikin, ji gula hez dikin, ji keskayê hez dikin. Hezkirin wê eşqê tu didê darê hesiyet di hemû daran de heye. Belê. Hesiyetê de ye. Hesiyeta dara ê xwezayê ne wek ê mirov e. Ê mirov armancek xwe heye, hîs dike. Arman bes ê darê didê. Ha. Ê pê de hesê demê hir û mirov xizmetî wê dike bi avdanê, bi parastina wê. Ew dara jî şîn dibe, xweşik dibe, delal dibe, ew jî didê te. Lewra bi dûnî tu jê bixwazê dar didê te. Çi didê te? Hênikbûna wê, oksîjenekî xweş didê û hênikbûna wê û sebr û aramiyê didê laşê însên. Ew jî eşqekî pir mezin e, hesiyetekî pir mezin e. Hesiyetên li gel dara heye ez tewequ nakim li cem mirov hebe. Hesiyetê dara ji ê mirov mekintir e. Lê ferq û cudayî di mavînê me û dara de em difikirin ewna jî bi şêwazekî din xwe şîrîn dikin bi hemû zindiyên din. Erê. Yanî divê li miqatebûn li dara hebe gelek. Erê. Li ser vê nuqtê na însan ji bo berdewamkirina jiyana însên hinek tişt gerek in. Yek jê parastin e, di du xwarin e, sisê zêdekirin e. Eynî hemû zindiyên din û di hundir zindiyên herî mezin û pîroz de xwezayî ye, dar in, ber in. Ev zindiyekî em kanin bên dayika me ye, a mezin e. Ê ew dayika jî parastin pê gerek e, texziye pê gerek e û çi zêdekirin. Em zêde bikin. Bes zêdekirinekî ne bi şeklekî bi şêwazekî hormonî em zêde bikin. Em bejna dayika xwe yî mezin em nexweş dikin, dilewitînin, qirêj dikin. Em îhtîmadî ser birotî hormon dikin. Demê em hormon dikin laşê wê darê em darê bêhal dikin, qirêj dikin. Îna em kanibin xwezayî jê zêde bikin. Erê. Bergo mînekin wê pir in. Demê her tiştekî em dibin em vegerin koka xwe, em vegerin dîroka kevnar. Ne şaş e. Mutleqen ne şaş e. Bapîrên me çawa dar zêde dikirin? Ma hormon hebî, tune bî. Û ew darna jî emrê xwe na hene mînek jê herêma me yê Efrîn. Dar li Efrîn hene emrê xwe bêtirî 500 sal in. Û xwezayî çêkirine. Darê di hormonî bi ser 15 sala nakeve. Nakeve. Vê darê 15 sala ku kesê çandine ma xêr nexweşi neketiye. A rewş avhewayê niha gihîştî qirêj bûye ew darna berxwe didin. Çima? Ha ha. Bî mane hormon darê xira dike. Laşê wê darê xira dike û nefs weqt wê laşî jî pûç dike, dike nexweşî û bi axê de dere, diherike. Ew axa jî zirarê digîne hemû zindiyên din û di nav re taybet însên. Ê em zêde bikin bi şeklekî xwezayî. Belê. Li çanda xwe xwedî derkevin, li berheman bapîrên me, tecrübeyên bapîrên me em lêkolîn bikin, li gor destên wan î pîroz, pratîka wan a î pîroz çawa dikirin, em jî wê bi kar bînin, em ê pir sûdê vegirin, em ê hilînin û pir faîdê jê bibînin. Yanê bî mane tiştê hormonî ne layiqî bejna axa pîroz e û ne layiqî darid me ne. Em kanibin xwezayî darê ji darek din jê derxînin û çêdibe û tecrübe hene. Rêzdar Luqman dema em behsa dara dikin, ji xwe di nava axaftinê xwe de me pir behsa wê kir. Lê ya herî giring ya ku mijara me girêdayî wê yê bandora germê li ser dara, bi taybet di dema havînî de wek tê zanîn germek zêde li deverê heye. Erê. Ji bo germahiyê yanî derûrî hew jî derûrî ye. Belê. Yek ji bo hebûna darê, hêza darê, germahî werzê, werza germahiyê yanî fesl sêf bi erebî dibêjin û bi kurdî havîn, havîn pir derûrî ye. Ha yek a herî muhim em behs bikin Rewşa avhewaya Kurdistanê xaşikbûna wê bi wê çar werzna ye. Çar çar werz hevsengî tê de heye. Edaletek tê de heye. Yanî mesela havîn çar heyv in. Mesela sê heyv in biborînin. Payîz sê heyv in. Jivistan sê heyv in, bihar sê heyv in. Yanî hevsengîkî pir adil tê de heye. Xweşik tê de heye. Bê hevde kêmayî tê de tune ye. Avhewaya Kurdistanê xweşikbûna herêma Kurdistanê bi vê hevsengiya werza werza de xuya dike û bi taybet havîn meha havînê ji bo dara pir rolê wê heye ne tune ye. Lê ema em jî kanibin em jî kanibin li kêlek wê darê bisekinin em jî faîdakê jê bibin û bêdinê. Yanî mesela havînê em berhemê darê kom dikin. Ê te berhem kom kir, ê çi bi te gerek e tu biparêzî? Yek, dinya germ e, laşê însên avê dixwaze, dar jî avê dixwaze. Ma min berhem jê girt, lazim e ez hinek tişt lê vegerînim. Bergo emrê wê dirêj be ez tim berhem jê bibim û hew jî tim min bibînê. Em li kêlek hev dibin. Havînê av ji darê re gelek muhim e. Bes bi awayekî yanî hinekî bila sîstem tê de hebe. Niha mesela em mûnekê ji te re hewl din, dara zeytûnê, mûnek. Di meha şeşê û heftê û heştê de pêwîst dike tu av dê darê. Bes bi şêwazekî inu tu darê nêşînê. Em niha demê darê av didin, em darê dêşînin. Bi şêwazekî em dêşînin. Çawa? Em di hundir meselen nîvro dinya germ e, tirîjiyê rojê xwe berdayî ser darê û erdê, em derin di wê lehezatina de em derin darê av didin şaş. Ez hêvîdar im hemû gelê me yê hêja. Kengî me ro av bidin nirîna te? Taybet ha. Avdayina darê dema wê gerek e. Dema wê ne bila bi roj be. Yanî ji saet şeşa heyanî dema dinya bervî îvarê dibê. Dinya hênik dibe, di wê demê de em dara xwe av bidin, bi şevê em av bidin ê pirî baştir bibe, ber ku 12 saet, 12 saet têrê wê ritûbetê bike û ritûbetê li dora darê dewlemend bike, zêde bike. Yanî bi nerîna te dema ana gelek jê hene, gelek mirov hene bi taybet ê mala bin jî wekî din jî bin, dema meştela wana hebe, Di germê de av bidin ew ne baş e. Tecrîbe, gur tecrîbê di dest me de hene, di orta nîvro de dar werin avdan wê darina şûnê em fêdê lê bikin, em zirarê lê dikin. Zirara wek çi? Zirara wê darê hişk dike. Darê hişk dike. Ne te zanî. Bergo av madakî şefaf e. Madakî şefaf e, selbiyatê wê li darê diqulibe. Yanî av bi xwe selbiyatê wê tune ille di havînê de demê dinya germ di darê av didê wê darê dêşîne. Dêşîne. Pir dar jî hene hişk dibin. Lê ema heger em dixwazin em dixwazin dara xwe şêrîn bikin, xweşik bikin em ê şîva û şûnda. Ê mala dibin, ê derva dibin. Yanî saet şeş Heyanî şeş sibe dinya hênik e, ritûbet wê axa hana vehesî wê avê de kom dike. Ritûbetê li dor xwe kom dike, çê dike, cihê av bi şevê lê diherike, hênikayiya wê pir e. Dar jî vedihese. Em derin di orta rojê de em darê av didin, xeter e ji darê re. Ber ku çi dibe, demeta av de Ax dimêjê, dimêjê, dimêjê peqandin jî çêdibe. Meselen îhtîmalek mezin heye heşerat di wê peqandinê re xwe berdin rihê wê. Darê dîsa hişk bikin. Erê. A di duwa mesela mînek dara hemû dar hene herêma me berg û dar tê de hindik in toza wê pir e. Em kêm darê xwe dişûn. Em kêm darê xwe dişûn. Mesela toz li ser darê pir e. Wê toza nêlê dar bişuxile, dar tê girtin. Her wextekê em kanibin êkindê û şûn de em kanibin reşak av li darê xînin, wê tozê ji ser çilweyên dara em daxînin pir baş e. Bes giştî ji êkindê û şûn de ne saet 12 nîvro Em darê xwe ew bikin, tu avê li darekê wê darê tu dişewitînê. Nezanê, tu darê hişk dike. Ê kendê û şûnda dar pir vedihese û bi hacetê wê li hezatnaye, tu wê di wê fetrê de tu av bidê, dar kêf dike. Û hana bexak av jî tu li darê xînê, bi taybet kesi di hewşid xwe de, malid xwe de dar çandine, ê kendê û şûnda darid xwe bex bikin. Dorê av bidin, bikulin, çawîrên hene, çawîrên nû in çawîr hene, ehşabin hene li kokê darê fêydil li darê nake em wê çawîrê ji dorê paqij bikin. Lê ema di havînê de ez hêvîdar im ez gotinekê bikim. Pêwîst dike meselen ji heyvê carekê em dûr dorê darê em bikulin. Kulandina wê baş bê û parastina kokê darê em bikin. Axil dûrê kokê darê em bilind bikin. Bergo germahî germahî nedê kokê û ritûbetê daîmî çêbikî. Û em demê darê av didin em Kokê darê bi taybet em avê bûş nekin wir. Dor darê em bikolin yanî şî mesela dar mezin bê herî kêm nîv mitro. Heyanî metrokê em bi wê ferebînê em darê av din. Ne hana yanî pir cara min balê xwe dayê ew xertûm tune xertûmê avê dikin koka darê şaş e. Ew avdane jî şaş e. Dara xwe bikol axê lê kom bila yanî dara mezin bê meselen bila mitrok bê elmedar yani elqutur ne tezin bikol axê li dorê koka xwe kom koka darê kom bike û dor çêrme jî av bide ne tezanî Wê dara pir vehesî dibe û xaşik dibe û hêza xwe kom dibe, menaa xwe quwetli dibe. Çi menaa jê re quwetli dike? Ew axê te li dûrê kokê kom kiriye, ritûbetê di wir de çi dike? Dar vedihesê. Çiqasa rewşa avhewayê germ be, dar tê parastin. Lê ema mixabin dara hormonî ew menaa li cem tune ye. Ne havînê tehmil dike û ne ji vistanê tehmil dike. Havîn germ dibe, tu av didê jî tu faydê nabînê û tu av nedê jî zate hişk dibe. Xêre hormonî te yanî muqawemê gende tune ye. Yanî ew hêza wê berxa bidê, têkoşîn bike ez jiyan bikim zeîf e. Xêre hormonî ye. Nazin hişk dibe, zû hişk dibe. Dar em kê qîmetê zanibin berî gî bila dar darê resen be, ne hormonî be, xwezayî be. Tu biçînî qîmetê bi wê darê dê, kolana wê, avdana wê û dar berhemekî xweşik didê û mezin dibe û bi hêz dibe. Ema hormonî bê tu faydê jî ne. Heyanî se berhema wê tu bixwe jî ne mesela mînak mişmiş. Mişmişê ku ji dara hormonî tu bixwe bêtehm e. Bes ji dara resen tu bixwe tema xwe xweş e. Rêzdar dara resen û a hormonî çawa merî ji hev derxe? Çawa merî nas bike ve hormonî û ve resen tebîî? Dara niha darek li vir hatiye çandin dara zeytûnê ye. Dara zeytûnê em ê niha bila heval dîmenekî jê bigirin. Dara hormonî bêlî ye. Bêlî ye. Xweşta re xuya dike, terîf dike. Û dara resen bêlî ye. Heybeta xwe heye, hêza xwe heye, belûkê wê tune ne. Ne teze nî. Bêlî dike ev dara dewlemend e, bi hêz e. Menaa xwe xurt e. Vê parkê giştî di heyva av me de ew dara tişt nabe. Di vê mihê germ de dara wê darê bi taybet di heyva av me de wê dara tişt nabe. Bes carek tenê tu bikulê ke eno te av dayiye. Dara zeytûnê niha heval kemîrevanê teswîr bikin em ê pêş temaşevana kin. Dara hermonî çawa ye a resen çawa ye em ê wê jî piş hevala bikin. Lê a muhim ez hêvîdar im hemû kesên ku aşiqî dara ne darê di hormonî nêzîkê nebine. Yanî menfaeta wê tune ye. Medereta wê heye. Erê. Yanî Medereta wê ji bo erdê çiqasî heye? Nexweşiya wê dikeve erdê. Ev tecrübe di gor gor dest me de hene. Darek hormonî piştî 15 sala hişk bî. Li wê şûnê darê, li ciyê wê darê heyanî çar sal heyanî pênc sala ti dar lê nabin. Ti dar lê biçin lê nabe. Xêre axa wê gîştî qirêj kiriye. Tu mecbûr dibe wê axê mualece dike, mualece ke û heyanî tu wê tu darek din lê biçînî. Yanê zir tedaiyetê wê pir in, zirarê wê pir e. Hormonî yanê. Mirov kare qelema jê bikişînî ya na? Ê resen. Ê hirmonî. Ê resen te got mirov çawa bike menfîetê dike. Erê. Ê hirmonî gelek cara û pirê wê jî mederetê dike. Erê. Teda wê pir heye. Lê mirov kare qelema jê bikişînî ya na? Qelema tu jê bikişînî hirmonî ye. Yani tu ji hirmonî dike çi jê zêde bike? Dike nexweşîk din derxîne. Niha muhendîsînê me hene. Darit ku hormonî çandine nexweşiyê derdixînin niha lêkolîna wê nexweşiyê dikin nizanin nexweşiya xwe çi ye. Ber ku nexweşîke ecîb derdikeve. Sîstem hormonî ye. Yanî çiqa lêkolîn dikin nizanin çi til nexweşe çêbûye. Lewra dar hişk dibe. Pê nikanin. Ema darit me ê resen be, koka xwe resen be, mualeca wê dîsa li ser çand Çanda bapîrên me em mualece dikin û çê dibe, ava dibe û hêza xwe wek berê vedigerîne. Erê. Ê hormonî mualeca xwe zehmet e. Erê. Yanî heyf yanî badî 15 sal e ez darekî xizmet dikim. Feceten. Li pîşa min derbike zer dibe hişk dibe. Û erda xwe jî xera bike. Û erda xwe jî xera dibe nezanê û ti sûdê ji wê erdê wê ji ciyê nabîne. Heyanî çar sal hetanî pênc sal berg û ax giştî nexweşî ketiye, qirêjtî ketiye. Tu mecbûr dibê wê axê jî mualece bike heyanî ku çê bibe. Erê. Yanî tiştê hormonî ez nanasihînim kesekî ne dizanî. Tiştekî hormonî di mala xwe de, di erdê xwe de, di vê axa pîroz de biçînin. Xwezayî bê baş e. Xwezayî bê tu pê dihesê dar bi hêz e, mena axa xort e. Di heman demê de belkî min tu ji bîr bike tu darê av nedê, mihakê av nedê ew dara hêza xwe heye ber xwe bidê. Tu ne li cem dara xwe bê. Ê hormonî bê dikê daîmî li kêlekê bê. 24 saete dikê bi darê xwe re bê. Erê ev e. Belê Rêzdar te nava axaftinê xwe de te behsa dara xwezayî kir û dara hirmonî. Lê em dixwazin bêtir tu şîrove bike an hem tên li gel darê. Avaya dara zeytûnayê gelo ev dara ya xwezayî ya hirmonî ye? Niha berî her tiştekî zaten me got em dixwazin temaşevan sûdê ji me bibînin. û fêdeyê bibînin. Ev dara bi taybet hirmonî ye. Demê em lê dinirin yek çilo çilo li wereqa tebîî te bîbeyin bêle dike û a di duyê tiştê herî muhim hirmonî em li koka darê dinirin. Mesela em tên a vir dibînin koka darê a vir muhim e ev mentiqa gelekî muhim e heval alan. Ev be'lûknê lê ev îşaretê hirmonî ne. Yanê civaka me heger vê dîmenî bibîne ê bi xwe nas ke dara hermonî çawa ye. Kokê darê delîlê herî muhim e. Koka darê belîk lê hene ew belîkna jî xuya dike dar hermonî ye. Lê ema dara. Dikarê bêtir tê şîrove bikî wêna. Ana heger mirov hatin û darek wiha dîtin. Wê nas bikin ev daraya hermonî ye. Erê. Ji vê koka wê tê naskirin yan çawa rêzdar? Tê naskirin bi vê balîkno. Ev na xuya dike tesbît dike dar hermonî ye. Dara hermonî jî di meha havînê de tikê daîmî av dî. Tu avê ji ser Yanî çend roja? Tikê av dê. Mesela meha şeşê her 15 roja carekê, meha heftê her mehê du cara tikê av dê, meha heştê tikê sê cara av dê. Yan tu di ber avdanê re nagînî. Tenê evaya bûyî wek girêkekê. Wek girêk e. Ev girêk na hermonî ne. Ev girêk na hermonî ne. Ne te zanî. Û ê hermonî jî tikê av dê. Tikê seqîkê. Tu di ber re nagînî. Ema dara xwezayî a zeytûne resen ne wisa ye. Belê. Ana em herin li gel dara. Erê. Erê. A muhim gel bila zanibê ev dara dîn dar hermonî ye. Yani îşareta herî muhim ev e. Ev girêk nan e. Lê ema dara resen girêk lê tune. Em ê herin li gel dara resen. Lê ji bona pela. Pelê wê jî hinek ew tên nitu'a di sêr de dikevinê. Civak belkî vê rind terkîz neke. Bes a tewrî muhim ev îşareta xwe ye. Ne tezenî. Bergo em tê de xebat dikin, em tê de lîkolîn dikin di alî çilo de. Lê ema a tewrî tê xuyakirin kok e, a hev mentiqayê. Ema dara xwezayî a zeytûnê meselen li beramberî wê heye. Beramberî wê heye wek vê darê. Ha darek xweşik e, dewlemend e, şêrîn e. Hêza wê mekin heye, bêli dike. Ew jî ev dara ye. Ciyê vê herêma Efrîn e. Eslan de ev dara Efrînî ye. Di kokeya wê re bêli dike, di bejna wê re. Bejnikî xudan hêz e, xweşik e, hêza xwe xuya dike dibê ez heme. Çi qasa dinya germ be, çi qasa dinya sar be, koka wê dibê ez heme. Eva ya xwezayî. Ha, eva xwezayî ye. Nexweşî pir çetin pê dikeve. Ema ser nexweşîk jî hebe dîsa em pê dixînin. Ê xwezayî çawa? Meselen dara zeytûnê a xwezayî pir ji avdanê hez nake. Ji avdanê hez nake. Merê çawa wê nas bike xwezayî ye? Di koka wê re bêlî ye. Ka girêk girêk wek wisa wek ê darê hirmûnî tune ne. Av ev bejna wê ye. Bejna vê û wê darê ne wek hev din. Awaya bejna wê ya Erê. bêtir şîn xuya dike. Bi hêz e. Hêza wê heye. Awaya awaya şîn xuya dikir. Hewa dûz xuya dike, heva bêli dike. Erê. Awaya wilo tu bînê eşq xuya dike. Hişk e, ber ku dem di ser re derbas bûye, emrekî xweş e, riha wê xort e, parastina xwe çêdike. Yanî manzûmê wê parastinê vê re ye. Belê. Erê. Yanî dîfaa wê parastinê vê re ye. Ê wê parastinê tune ye. Yanî di vir de nuqtakî pir muhim e. Yanî ferqa wê dema mirovan ji hev derxê ewaya girêk tê pir in. Girêk di kokê de pir in, eva bêgirêk e hêz e. Hêza xwe diyar dike. Menaa xwe xort e. Yanî ev dara çetin e çetin e zîzî hişk bibe. Heger hişk bibe em mirov hişk dikin. Çima? Em sîstema em vê re têkiliya vê re çêbikin em nizanin. Em gelekî av didin. Dara xwezayî ez zeytûnê Dike gelekî av nede. Divê çend roja mero av bide? Eva di vê mihê de di avdane tu pê dê pir e jî. Çi qasa dinya germ be, di vê mihê de mihê pêş de tu di avdana pê dê baş e. Ema di vê mihê de dara xwezayî a zeytûnê tu kolanê her meselen heyvikê tu carekê dor çêrme bi zimanê me ya Efrînî dor çêrme Tu mer bikê û axê li kokê siwar bikê av mede. Ke eno te av da. Av mede. Bikul ke eno te av da. Tenê tu wê erda hanê biqlê bi rutubetê dîsa distînî. Erê dîsa rutubetê û koka wê hêz dibe, nexweşî pê nikane. Kî çiq nexweşî pê kane? Demê te gelekî av da. Dara xwezayî a zeytûnê te gelekî av da, nexweş dibe, koka wê hişk dibe. Nexweşiya wê tenê di kokê de yî. Kokê de ye, koka wê hişk dibe, kurm jê çêdibe. Yanî gulênê taybetmendiya dara zeytûn a resen. Te gelekî av da te nexweş kir. Carna jê pel zer dibe. Pel zer dibe, hişk dibe, kurm dikeve bejnê wê. Çareseriya wê jî heye li cem me. Ew mualeca wê jî dîsa edawetên bapîrên me. Em ji wana fêr bîne, me lêkolîn kiriye, me li pîşê çava diyê çawa darê mualece dikin. Bes ê hermonî tu nizanî tu kê çi dermanî jê rewînî. Yanî muhendis nizane. Me pir nîqaş kiriye, ev dara hana bûye ya û divê me gelek derman lê xistiye hişk bûye. Bî mane çareserî jê re nedîne. Lê a resen dibê dar çiloyê xwe zer bûye. Bapîrên me ê bibin çi? Ê her ê bibin li dor darê biger kurm tê de heye. Li dûr darê biger kurm tê de ya vedancî ey dar qusandiye ne oste bî. Ha bî mane di dara zeytûnê de qusandinek qusandina darê Qusandina wê divê çawa be rêzdar? Rêzdar te behsa qusandinê kir. Ez dixwazim balê bikişînim ser. Carna jê dar tê qusandin, tê jêkirin, dewsa wê tiştek çênabe. Dar nema dirêj dibe, nema berhem jî dide û carna jê berhem dide. Gelo çima? Temam ev pirsa heval pir bersîvxwe hene. Yek jê dema wê de lazim e em zanibin di kijan demê de em darê diqusînin. Dema wê herî baş, herî baş heval miha dawiya miha yazdayê. Na li vê herêmê me kî çax dara diqusînin piştî şibatê qut dikin. Belê. Ê piştî şibatê av hildaye di darê de. Em dixwazin berî av darê bikişîne em dixwazin wê darê qut bikin. Bapîrên me û ku tecrübeyê me rakirin ji bapîra dar dema berhema darê me radikir mubaşereten jî me dara xwe diqusand. Wê çana dinya sar dibî arta Dar li ber nediket, nediêşî. Ê em kî çax darê li vir qut dikin? Dara zeytûnê dibe û xêrî dara zeytûnê dema av dikeve darê em derin wê çaxnê qut dikin, wê çaxna dar ew nabe, naşixule. Wê ava dirijê jê, wê riha jê dirijê. Ne tezenî. Ê lewra em pir baş dibînin gor tecribên bapîra Dawiya mehê 11 û 12 em dest bi qusandinê dara zeytûnê bikin ê gelekî baş bibe. Di wê demê de dar nêşe. Yani em dixwazin vê nuqtê jî şirove bikin. A di duwa dar a resen koka wê ev quşornê ku niha em dibînin. Heva gî çi dike menaa wê darê diparêzê. Him ji vistanê demnê dinya sar be, qeşa mekin be ev qeşorina diparêzin û him dinya germ be ev qeşorina diparêzê. Di dara hirmonî de ev qeşorina çê nabin. Leno ev dara bêtirî emrê xwe bêtirî si sal çel sal in e. Nezinê dara hirmonî nagînê si salî. Çawa tu temenê wê nas dikirê zar? Ê bêliyê xuya dike. Ji qurma wê, ji koka wê. Ji qurma wê, ji koka wê bêlê dike. Temena wê çiqas e ev dara bêtir e. Bêtirî yanî si çel salî ye. Ema dara hirmonî 25 sal e ez bawer nakim qut bikê. Yanî çiqasa yekî pêspor be darê bi si salî gînê si salî şûnda dar bi xwe heş dibe û kêmtir jî. Û bi taybet vê herêma gelekî germ e. Dar dêmîş nabe, emir bî 15 sal, 20 sal dar ke hişk bibe. Ema ev dara bi taybet hevalno, ev dara emrê vê yanî ê dirêj bide heyanî sed salî ê here, heger kesek jî ew neke. Bes a muhim çi ye? Dara zeytûnê qusandinê wê baş be, emrê wê dirêj dibe. Qusandin hemû nexweşi di bejnê darê zeytûnê de hebe, qusandin di dema wê de were qusan qutkirin, dar emrê wê dirêj dibe. Ema qusandina xwe ne baş be, ne yekî oste be, ne yekî mamiste be ji darê fehm neke, ê darê xira bike û zate berhema dare zeytûnê Her du sala carek e, ne sal bi sal e. Salekê tu diqusînî, salekê tu berhemê jê radikî. Yanê berhema darê zeytûnê wê tûnî ye. Em karin dawiyê de vê gotinna bikin. Ez hêvîdar im hemû gelê me ê herêmê ferq û cudayê di mabînê dara hirmûnî û dara resen a zeytûnê de vê meyze bikin. Belê, ana ji xwe pel di destê te de ne. Erê, zatê me bi hevala re jî got, ev pela hirmûnî ye, a hev jî ê vê darê ye. Em dibin çilo, çiloyê ê hirmûnî ne temam in. Bêliyê di zaroktiya wê de nexweşî di çiloyê wê de heye, çiloyê wê de heye, çirtikê wê çêdibin. Ema dara zeytûnê a resen dûz e, yek li qelem tê. Netezanî li qelem tê. Lê binir ava a resen e, çiloyê wê sax e, dioxirî ye. Yanî mersûmkirî ye bilmişermehî. Lê ema ê hirmûnî îllemê Tiştek tê de ekis tê de heye. Kêmanî tê de heye. Lê min bêle dike. Lê ema a resen ne we. A resen mersûmkirî tê, rast tê, paqij tê. Erê yanî di vê de jî di çilû de jî tê xuyakirin. Hêvîdar im hemû gelê me yê herêma me yê Cizîrê dara zeytûnê biçînin, dara fistiqê biçînin. Darin din ji bo av hewaya vê xaşik bibe. Darit Kurdistanê giştî li herêma me ê bibin. Meselen akasyayê, meselen milê dêrîkê balot biçînin, simaqê biçînin. Em vê re dibên enabk heye, kewzan hene. Hevdarina çi dikin? Ritûbetê û berqê kom dikin, hemîz dikin û avhewayê tedîlikê çêdikin ber vê hênikbînê dere. Ê herêma me heger dar tune bin di havînê de hemû nexweşiyê dinyayê gê li herêma me kom bibe û însan vehesiya xwe nabîne, zarokê me vehesiya xwe nabînin. Kes vehesiya xwe nabîne. Em mecbûr dibin em çi dikin? Tiştê modernîtê, kapîtalîzmê em bi kar tînin wek mukeyefata, wek tiştê kehrebê em bi kar tînin. Ew jî berhema însênî madî, aboriya wî jî şîn dixîne. Lê em çiqasa îhtîmadî ser xweza, tiştê xwezayî bikin, him laşê me vehesiye û him nefsê me vehesiye li ser vê axê em jiyan dikin, ew jî jîngeh e û jîngeha me jî heyanî em bikanibin bi riya eydolojîk, bi riya tew'iyekirinê, bi riya sîstema komînal em di nav civaka xwe de hêdî hêdî em bi hevdu re em pêdinê û bibin. Ji risipiya tecrûba em bigirin, ji camêrên wek xwe jî em bi hevdu re. Hîwar bikin, nîqaş bikin. Coxrafyeta Mezopotamya gelekî pîroz e, gelekî dewlemend e. Axa me hemû tişt lê dibe, lê ema hinika nexweş kir, em jî kanibin wê nexweşiyê paqij bikin, wê qirîştiyê baqiş bikin, em destî xwe di destî hev kin û em giştî jî berê xwe ber dayika mezin jîngeha xwe bikin, em li kêlek dayika xwe em bisekinin, biparêzin. Belê, Rêzdar Luqman Hesen, pisporê ekolojî gelek spas ji bo nate. Gelek memnûn û serkeftin bê ji bo Rojava TV û xebatkarên Rojava TV. Hevalnî gelek xweşik in, eydolojî ne ji kemîrevan heta heval Alan û ekîba we gî dil û can e hemîz dikim û her bijî ji we re. Gelek spas ji bona te jî. Em jî xwedî şensên pir mezin in ku carna jê ku tu derfeta xwe ji me re vedikê û him jî tu dibê mêvanê xelekê me yê îkolojî yê jîngehî. Spas. Hêviyek me jî heye ji bona gelê me ku bêtir li daran qate bin, ku bêtir we'yek bî î jîngehî îkolojî li gel wana çêbibe, ji bona bêtir welatê me jî xweştir bibe û him jî devera me jî gelekî xweş bibe. Ekîd em jî di wê hêviyê de ne. Westandin di vê karî de tune ye. Ber ku em bi sîstema jîngehê re didin distînin. Hevalê me yê dayika me yî mezin e Bîa. Heger em sûdê jê dibînin pêwîst dike em biparêzin. Î parastina wê jî di aliyê tewiyekirina civakê de. Em wê rîsala paqij paqij me ji bapîran girtiye em jî diyarî gelê xwe bikin bi hevdira bidûn ey muqabil çawa em li bin siya darê rû dinin em fêdakê lê nakin ew fêdê em jê dikişînin lazim e em civakê wek wê dara mezin bibînin em fêdê lê bikin em xizmet bikin em kedikî mezin di alî tewîyekirinê de ber ku vê dara nameşê hişk bibe darekî me Çanda me Mezopotamya çandekî resen e. Eynî wek dara zeytûnê ye, pêwîst dike em xizmet bikin. Çi ji me tê xwestin jî em ê bikin û serkeftin bê ji miletê me re, ji civaka me re. Civakekî layîq e. Lê hinika hêştiyê tim jîngeh di vê lewazbînê de, di vê êşê de jiyan bike. Lê demekî xweş niha li pîşê me vekiriye, dema me ye em jî Li bi hevdi re em jîngeha xwe xweşik bikin, xwedî lê derkevin. Careke din zor zor spas ji bona te Rêzdar Luqman Hesen. Em jî hêvîdar in ku gelê me li xwezaya xwe em qate bi temaşevanê me hûn jî mînin di nava xêr û xweşiyê de.